Ev sê rojek in bi van biryarên Serokwezîr Mesrûr Barzanî derheqê hawlatiyên Herêma Kurdistanê yanî hawlatî gelekî keyfxweş kirîne, gelekî dilxweş kirîne, herekeyek, velevîneka baş ketiye di nava bazarî de. Her çend ev yek du rojane bên vedana fermî bûye, li roja yekşembî baştir ev biryare cihê xwe digirin û hawlatiyên Herêma Kurdistanê sertaserî sûdmend dibin ji van biryarên Serokwezîr Mesrûr Barzanî. Derbareya derxistina yan bijin girîngiya derxistina van biryarane ji aliyê Serokwezîr Mesrûr Barzanî de di vî demê de min mêvanek heye birêz Letîf Osman Îsmaîl cêgirê Serokê Jora Bazirganiya Duhokê ku li Zaxo dê digel me dabîtin. Birêz Letîf roj baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê vexwendina we bizanibim li ser girîngiya van biryarên Serokwezîr Mesrûr Barzanî di vî demî de. Silav bo êwe û heyva Remezana pîroz li hemî bînera pîroz dikin. Spas. Bi rastî ev biryara cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dayî gelek biryareka baş bî. Çimku hem zirûfê tu zanê qeyranê aboriyê heyîn wextekê munasib da ev biryare hate danê. Taybetî ev kêmkirina gumrikê li ser goştî. Zor baş e. Ev biryarên Serokwezîr temamî ku deh biryar bûyne, heya çend velevînê herekê di nava bazaran de dirust dikin taybet li Zaxo, li Duhokê? Bêguman ev piştî biryara cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derkirî û xwandî her yekser yanî velivînek ketiye bazarî bes ya pêdivî heta nûke ew velivîne dest pê nekiriye ji ber ku wek ku min melûmat hebin hêjta Ratib nehatine tewzîhkirin. Îhtîmal heye ev rûke dest pê bikin wek min melûmat hebin. Ratiba dest pê kiriye Birêz Letîf hîn weke cêgirê jora bazirganiya Duhokê yanî ew bazirganên ku li sinûrê hewe ne yanî têrwanîna wan çi ye beramber van biryarane taybet weke te gotiye ew biryara lêxweşbûna 50% ya hawerdekirina goştî taybet goştê sor ku li Herêma Kurdistanê ev çendek bû yanî goştê sor bi biha bûbû bi nirx bûbû. Ev piştî piştî ev biryara cenabê Serokê Hikûmetê derkirî her yekser yanî me gote te cola bazirganî dê berev pêş çitin dê ev kêmkirine li bazarê goşt erzan bibîtin bêguman giştî dê îstîfadê ji vê ken û tebîî bazirgan ji taybet xwe ye heyî bû vê îstîfada ji vê kêmkirina gumrikê. Zor baş e. Ev biryare di vî demî de, demê niha de hem Remezan, meha Remezana pîroz e hem jî yanî rewşa aborî li Herêma Kurdistanê weke pîwist niye weke siyasî dibêjin ji ber ew siyaseta birsîkirinê ku li Bexdayê li hember Herêma Kurdistanê hatiye bikaranîn û cêbecêkirin. Yanî ev biryare di vî demî de heya çend karîgeriya xwe hebûye li ser rewşa aborî, bazirganî li Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî. Karîgeriyeke zor hebûye, gelek biryareke bi cihê xwe de bûye. Yanî bi rastî taybetî wek cenabê te gotî heyva Remezana pîroz danin. Gelek karîgerî heye û destê wan sax bitin û biryareke gelek baş bî. Zor baş e. Kewate hîn weke bazirgan yanî pêşbîniyên hewe çi ne li dor van biryarane? Yanî lêkvedanên hewe çi ne ji bo van biryarane? Ev biryare kevne biwarê cêbecêkirinê hawlatiyekê zor dê sodmend bîtin ji van biryarane. Sodmendbûna wan di çi ast da ye? Ev Tebîî her biryarekê bi vî şêweyî bitin ev e bo giştî ye. Hewlatî çawa dê ji vê biryara nûke hatî derkirinê dê sûdmend bin. Kêmkirina zerîbê li ser goştî û kêmkirina 20 sedê kehreb û av û Ya hatin û çûyê gelek muhim e ev tiştê tê de. Ekîd hawlatî pê keyfxweş in. Yanî bi rastî ev qeyranê heyîn ku ev biryare hate derkirin gelek bi cihê xwe de bî. Yanî em bînin tiştek hawlatî pê keyfxweş kiriye. Tenê hawlatî keyfxweş bûne yan jî bazirgan jî bi vê biryarê keyfxweş bûne ev biryarên hatîne dayîn? Wextî em dibêjine hawlatî em hemî bazirgan ji hawlatî têne hejmarkirin. Ekîd bazirgan renge yanî ew jî li gel wa mistefîd in wek hemî hawlatiyekê. Çimku ev biryara henê giştî ye hek bazirgana cuda yan hawlatiya cuda nagirîtin. Hemî çîn û tûjê xwe li Kurdistanê Wate hemû çîn û tuwêjek li her derê sûdmend dibin ji van biryarên Serokwezîr Mesûd Barzanî. Ekîd, belê. Zor baş e. Berêz Letîf Osman Îsmaîl, Cêgirê Serokê Jûra Bazirganiya Duhokê ku li Zaxo digel me bûyî. Gelekî spas.